Birakê Hemdîn îro ez ji bajêr dihatim û kuro kûçikekî xwe davê pêşiya min. Min xwe da alî ez zikira di rê wer bama axirê min xwe xelas kir. Kuro mal ava û tişt bê ez şifêr im. Şifêrtî a min e. Rokê ez hatim xeyo li ber gundekî. Kûçikek hat derket pêşiya min hewa zîvirand ser wî ket bin wî. Deng jê biliya. Deng bi deng kûçik nema ket. Ez şixulê şeş kîlometr çûm carekê xebtak hat pêşiya min û min lê xist kûçik got kast û ji min reviya. Aşfirtî were yê min nehişt bimire. Wê salê min felhe çêkiribû, min avdançî bûm û min erd sima dikir. Ye min sima davêt, dil û har min derbas kir. La ê min careke avdanî dikir, dûrê rê bi 500 mitrî min sima davêt digiha ser riya zeftê û seyara min dî sekinî li wê ortê. Di fikra wan zîpik tê seyara gisekî. Ez çûm cem wan min got çi heyî? Gola got min digot qey zîpik tê sekinî bûn simadan min digiha wan. Yew ne tu rê didi mere mere biştexilî û ya 500 metro kuro 500 metro simata te dikeyê mala vaw. Kuro çê dibi çê dibi li gor salê tê fesalê. Ma ne wilo Şemdîn xwe li berxe xwe li berxe.